Belê temaşevanên Xwebûnê wek hûn zanin serê sibê Rûsya ket Ukraynayê û li dijî Ukraynayê şer da destpêkirin. Berê çavê hemû cîhanê û Rojhilata Navîn dîsa welatên Ewropayê û gelek welatên din li wê derê ye û bi taybetî Tirkiye jî rola wê li wê derê çi ye em ê wê jî nîqaş bikin. Wek hûn zanin dema ku li dijî Rojava Tirkiye şer dest pê dike kes dengê xwe nake lê belê dema ku li dijî Ukraynayê şer çêbe Tirkiye nerazîbûnê xwe nîşan dide. Her wiha welatên cîhanê ji bona vê yekê çê dike. Rewşa berî ketina Rûsya ya Ukraynayê û piştî wê rewşa dawî em ê ji birêz Arif Ezmanî bipirsin. Siyasetmedar Arif Ezmanî niha li gel me ye. Hûn bi xêr hatine. Bextewayê war baş e. Birêz Arif Ezmanî niha rewşa dawî li Rûsyayê çi ye? Li Ukraynayê serê sibê şeveqê Rûsya ket Ukraynayê li wir çi diqewime û rewşa dawî çi ye? Belê. Wek hûn jî zanin çapemeniya cîhanê hemûya bi baldarî vê tiştê dişopînin. Îro berbangê saeta pênca de Presidentê Rûsyayê Putin daxuyanî da ku wî qirar kiriye hêzên Rûsyayê leşkerî dagir bikin, ne dagir bikin, wek ew dibêje operasyona dijî nijetparêsta û tundra navê operasyonê wisa danîne yani ew kesên Ukraynayê kê nijetparêz ew Rûsya wan wisa hesab dike ew kesên îro ser hukuma Ukrayna de wan hesab dike wek kesên şovên û nijetparêz dijî gelê xwe ne dejê gelê Rûsya jî gelê xwe navê wan wisa lê dike û îro operasyonek dest pê bû saeta şeşa de ev şerên hanê yani leşkerên Rûsyayê sînor derbas kirin destpêkê de Donetsk û Luganskê de ew du herêmên ku sê roj pêş de serxwebûna Rûsyayê qebûl kiribû ji wira ve dest pê bû û niha rayedarên Rûsyayê ê leşkerî fermî dewletê nîv saet carekê rapora didin pêşketinê xwe ku çi kirine. Eger kurtasî bêjin hema hema temamiya başûrê Ukrayne û rojhilatê Ukraynayê hêzên Rûsyayê her cihayê dî ketinê û girtin destê xwe û şerekî wisa em bêjin pevçûnekî wisa tund dijwar çêbibe na helê ji tê sed nîbe wek rayedarên Rûsyayê dibêjin piranî leşkerên normal Xênî ew kesên xwebexşên ew ça Rûs wana nav dikin ew kesên nijetparêz xênî wan leşkerên Rûs yê Ukraynayê normal teslîm dibe gelek ciya yan jî şer nake û çimkî Şoygo jî wezîrê berevaniyê Rûsyayê wezîrê yê leşkerê Rûsya jî wî jî daxuyanî da got ew kesên Ukraynî leşkerên Ukraynî kê teslîm be sîlehê xwe dane em dijî wan tiştekî nakin em ne dijminê wan ne Em dijminê rejîma ku îro Kîevê rûniştiye. Na daxuyaniyê Rûsya rayedaran ev e û tiştên dawî yana min Rûs di nava demekê de pir pêş ketine ku wek tê gotinê. Niha tê gotin ku balafirên bê mirov yên bayreqdar jî li wê derê hene û çend kes çend balafir hatine xwarin, hatine ketine xwarê. Ew jî nîşan dide ku têkiliya Tirkiye û vî şerî ji ber dibe heye. Ji ber ku bayreqdar şirketek li Tirkiyeyê Ev e çawa yani têkiliya Tirkiye û vî şerî bi hev dibe hûn çawa dibînin? Belê, niha hinek tişte ev bûyerên ku îro pêk tên, hêja ye mesela me hinek dîroka wê bi kurtasî bîne ziman, bo paşê bo ku fehm bike, niha tabloya global eger em nas nekin yan daha rast tehlîlê wê nexandinê wê nebikin, em hêne ji te nikarin rastî jî rast bikaribin îro mesela ser vê bûyerê rast binirxînin. Bo wê jî hêja ye hinek kurtasî dîroka wê eger em bînin ziman, pey hilweşandina Sovyetê re ev gergînî yan ev alozî navbera Ukrayna û Rûsya de çêbû. Taybetî sala 2005 wê demê şoreşek pêk hat. Mesela Ukrayna dijin şoreş Ewropa gotin şoreş, şoreşa oranj. Rûs navê kir got derbe ye. Wê demê Yuşenko, prezidentê Ukraynê Yuşenko û Tîmaşenko jinek bû, ew hatin û wê demê de dest pê bû dijî Rûsyayê rûsafobî dest pê bû. Ev rastîkek e. Paşê derkete ortê, belgeva derkete ortê, gelek belgeva ku ev derba hanê wek hinek din şoreş taybetî George Soros ev fînanse kiriye, organîze kiriye dijî Rûsyayê. Wê demê de dijî Rûsyayê Ukraynayê de tewrekî ne baş hate hildanê. Her çiqas çû navbera wan her dewleta de ger yanim alozî zêde bû mesela gazê îro gaz gaza Rûsyayê ser Ukraynayê re transfer derbazî Ewropayê dibe. Ber wê gergînê Rûsya wê demê qerara qebûl kir ku gaza xwe bo bo lûlê gazê ser Ukraynayê re derbaz neke yek anî derbazî nava Tirka kir em zanin sala 2009 wira va. Dijin mavî ew ya borî dijin ser Tirka 2009 hat dolar her Ewropayê yek jî qirar hate danê Baltîkayê ser bera Baltîkayê ve bikeve here Almanyayê bi rê Almanyayê ve bere Ewropayê be. Yani ev gergînî wê demê dest pê bû. Peyra cara duda dîsa derbek çêbû. Navê dijin Yevro Meydan sala 2014. 2014 de xwezatî êdî aloziya van navbera van dewlet bi gişte derecekekî dijminatî temamî. Bo çi? Çimkî temam Ukraynayê de hêzên nijadparêz ê çekdar ku bi desteka Ewropayê NATOyê sîleh hatine kirinê vana çi kir ev hikûmeta nû ku hat ser dest wê çaxî Paraşenko bû wana destpêkê de zimanê Rûsyayê qedexe kir yani fermî Ukrayna de zimanê Rûsî hate qedexekirinê. Ev jî wê demê ku îro Ukrayna de 80% wê demê jî heta îro jî 80% civaka wira zimanê Rûsyayê wek zimanê xwe dayikê qebûl dikir. Xênî wî jî nêzî 13 14 milyon hinek her kes corek dibêje nüfusa Rûs xwe xwe ye, netewa Rûs rolê dimîne. Niha tiştê herî xirab çi ye? Ev her netew gel in, yani yek gelek e, gelê Slavon e, ev û Belarus, Ukrayna, Belarus û Rûs. Yani farqa wan em dikarin bêjin hema hema zaravek e. Yani koka xwe de ev miletek in, netewek in û ola wan jî Ortodoks Xristiyan e. Yani hin olê de yek in, hin jî irqê xwe de. Em zanin dîrokê de Rûsya Kîevê de dest pê bûye, wek Rûsya çêbûye. Bo wê jî dewletên Ewropayê a NATO taybetî gelek dewleta wana hewl da dijminatiya navbera Rûs û Ukrayna de kûr bikin û gilîkekî hêja bîn bîra we temaşevan e ev tişta nek teze îro ye. Dema Sovyetê de jî yek hebû siyasetmendarekî Amerîkayê nav deng e Brzezinski lê re dijin. Brzezinski digot eger em dixwazin Rûsyayê bê tesîr bikin, hêza wê bişkînin, pêwîst e em Ukraynayê lê biqetînin têkine dijmin û berê Rûsa bidin. Wê demê em ê bikaribin Rûsyayê hin bişkînin hin jî parçe bikin. Yani ev proja dijî Rûsa îro pêk tê, merê rastî jî vir de eger heqîqetê lê binêrî demeke dirêj e tê. Niha nayê meniya ku kêmasî tenê aliyê mesela terefê rejîma Ukrayna ye. Gelek tiştî mesela vira jî kêma xwe jî ev Rûsya jî qebûl dikin. Divê me dema xwe de nikaribû Mesela ev tiştên ku nava civaka Ukrayna de pêk dihatin taybetî hêla perwerdê de nifşê nû dije me nikaribû ev nifşê nû gor ça tê lazim e xwastinê perwerde bikin destê xwe kê avîtê ê kesên wek George Soros û ê êsta ê kesên mesela derba çêdikin. Bo wê jî niha merhelekî wisa hat gihîştê her çiqas jî gelek kesa xwast dijbertiyê yani dijminatiyê têkine nav du gela Ukraynî Rûsî. Em dikarin vê bêjin rastîkeke ev her gel nebûne dijminê hev. Her çiqas jî dewletê wan hev qebûl nakin gihîştine asteke dijminatî hema gel nebû. Xênî ku mesela sala 14 em dikarin wê jî hûn jî her kes zanin xwazatî gergînî gir wir de ev gergînî mesela tûş vê de dest pê bû. Dema Ukraynayê me Rûsyayê Krîm bi rêkeke referendum û peyra jî bi qirara Qirîmê tevlî xwe kir. Yani Qirîm bû parçekê Rûsyayê. Ew jî 21 Martê sala 2014 dest pê bû. Wê demê ev herêm ê herêmê Rûsyayê yê Ukraynayê biborin yê Ukraynayê ew ciyê ku nüfusa Rûsyayê zêde lê dimînin Rûs netewa Rûs lê zêde dimînin. Mesela başûrê Ukraynayê taybetî û temamiya rojhilatê Ukraynayê Ev herêm temamî pirraniya xwe netewe wira Rûs e. 60% xwe, 65 xwe hene coj 80. Sedî mesela Donetsk û Luganskê de 90% Rûs bû hejmara xwe de. Wan dera mesela sala 14 pey serxwebûna Qrimê re van herêma de ji tevlihevî de bû. Mesela beşekî Rûsa Xarkovê de Odessayê de jî hewl dan ku ewana boy xwe mesela federasyonek teleb kir ji Ukraynê. Got em otonomîkekî Rûsî. Hem em zanin tiştekî meşhûr e ji wê demê her kes behsa wê kir. Odessayê de mala sendîka de nêzî 100 kes hatin kuştin û şewitandin. Yani ew taybetî Rûs bûn. Yani dijminatîkekî wisa ecêb kete orta wan du gela de. Hema du herêm Donetsk û Lugansk. Vana karibû gelê wira, xelkê wira bi riya çekdarî wek de facto serxwebûnekî xwe dest anîn. Helbet bi desteka û alîkariya Rûsyayê ev tişta giş pêk hat. Ji Rûsyayê re her alîkarî madî, manevî, sîleh her çû re xênî jî xwebax jî çûn ji Rûsyayê. Û terefê dinê jî dîsa jî mesela terefê dinê jî gelek xwebax jî Ewropayê gelek kes ha yê leşkerê peretî hatine wira. Niha vekim ser gotina we wê demê Tirka jî lîstikekî mezin lîst heta îro jî dilîzin. Tirk xazatê em zanin dîrokê de dewleteke firsendçî ye. Her tim karibiye navbera dewleta de dengê de rind bilîze. Zanim Tirk zane xwe çawa birfoşe. û kengê xwe birfoşe. Ev rastî meriv ger heqê wan bidê, bazarekê de rind xwe difoşin. Tirka wî çaxî dîsa lîstikekî dualîk çêkir. Hin çavê wê ser Qirîmê ye, digot Qirîm dema xwe de ya Tatara bûye ya me bûye, tevî Osmaniya bûye. Hin jî dema wisa digot Ukrayna re dihate Rûsyayê, Pûtîn re digot tu birê min î. Em birê hev in filan. Em zanin jî. Rastî jî faktorek e. Boy çi heta îro Erdogan Tirkiye wisa ha bi dîqat nikarin eşkere dijî Rûsya derên tek tiştekî. Ew gere her mesela vira her ciya dibîjin faktora Kurdî ye. Yani Tirk pir ditirse faktora Kurdî wakî Rûs dikare destê xwe bavêje Kurda alîkariyê bike. Boyê wê jî Tirk ber wisa feqîr ew bûye wek mutevazî qaşo dibe ber Rûsyayê. Mesela hev e. Yanî na bi nîva bi nîva Tirka her tim jî alîkariya xwe qet kêm nekiriye boy Ukraynayê. Yanî kîjan Ukrayna? Taybetî boy Teterê wira. Teterên radîkal yê îslamîst. Ne hemû Teter. Gelê Teter piraniya xwe îro Qrimê de tevî Rûsa dimîne. Hema beşekî wê heye ku mesela dema xwe de Fethullah Gülen ew perwerde dikirin mektebê Fethullah Gülen mesela em zanin Qrimê de pir zehf hebûn. Me çi çi çêkir. Ew Teterên wê demê wekî hatibûne perwerdekirinê niha Tirk destê xwe avîtiye wan heta îro jî û gumana ke Tirko heye ku pêşerojê de eger alozî Ukraynayê tevlihev zêde mezin be Tirkê bikaribe destê xwe bavêje wan Tetera û faktora Teterî û Îslamê bide şixulandinê yani wê agirê de dibêjin loda yekî dişewitî hinekî firîkî xwe ser diqelandin. Ya Tirka ew e. Wê wê jî dest pê kir vê axirê eşkere sîlah jî û bayraktar jî dan. Wek gor îro nûçe derbas dibe çar bayraktar Rûsa lêxistiye lêxistine û tiştê balkêş çi bû? Tiştekî rastî jî nedate hîvîkirinê. Demek berê mehek çiqas berê bû Serokê îstixbarata ya Rûsya ya derva SVR dibêjin Narişkin wî eşkere got ku gor îstixbarata me Tirka nêzî 3000 îslamîstê xwe êdî derbasî Ukraynayê kiriye. Yani em çi dixwazin bêjin? Niha ev pirsgirêka Ukraynayê gelek destê hene, gelek aktor û senaryokekî mezin e lîstikê tê nekirinê bo wê jî gerek global lê binêrin. Niha ev şer wê encama xwe ser kê çawa bike? Li ser Tirkiye, li ser Kurdan, li ser Ewropayê, li ser Rûsyayê wê encamek çawa pêş bixe? Li gor dîtina Niha tiştek ez niha nêrînek ev nêrînekî taybet nêrîna min ne ne tenê nêrîna min e her wisa jî mesela ez tevî van nêrîna rastî jî razî dibim kîjan nuqtê de gelek siyasetmendar Rûsyayê hene pisporê leşkerî ne kesekî rastî jî tecrûbekî wanî mezin e nava dîplomasî siyasetê de ew çend tişta dîne ziman çi dibêjin yek divê îro cîhan xasatî sîstema cîhanê îro hêla îdeolojîk de ti ferq tune mesela îro em rastî bêjin ev aloziya navbera Rûsya û Ewropa Amerîka û NATO de ne ki ya wek Sovyetê ye ya Sovyetê îdeolojîk bû dijminatiya wan îdeolojî bû îro ne îdeolojî ye ew gere bêjin çünkü Rûsya jî sîstemekî kapîtalîzm lîberalîzm e wisa jî ya Ewropa ya Amerîkayê eynî sîstem e mesele çi ye mesele berjewendî ekonomî ne yek ya du da mesela gelek cara Margaret Thatcher tiştekî balkêş got bo dema xwe de bo Rûsyayê. Got dewleta Rûsyayê heq nake haqa erdekî mezin ya wî miletî be û haqa jî hebûna bin erd ku 140 madê bin erd yê cîhanê nifte, gaze, zêr e. Got ya dewletekî be yan Rûsa. Yani eşkere çi kir? Behsa parçebûna Rûsyayê kir. Yani ev tişta heye. Niha ev gergîniya çêbû her çiqas jî her çiqas jî ser sahnê mesela Amerîka û Rûsya derketine dijî hev û Rûs mesela çi gerekçe Rûsya çi ye Rûs çaxa afû mesela îfade dike vê meselê gergîniyê Rûsya me me nîvek berê dest pê kir ji Amerîkayê û ji NATO çi teleb kir got ka were nava xwe da resmî qanûnî hevhatinekî îmze bikin ku vir şûnda NATOyê ber bi sînorê min ê neyê. Got çimkî dema Sovyet hilweşiya got ev soz dabû Gorbaçov. NATOyê Amerîkayê got tiştê tine ka delîl kaxaz tiştek ortê de tine min kesek re soz nedaye em kengî bixwazin em ê wî jî bikin wî çi bixwazin. Yani Rûs vir de pir qeherîn Putin taybetî. Yani gotin ku hûn wî demê me biçûk dibînin hûn xwe de heq dibînin cîhanê her ca mudahele bikin hema me re îzin nadin cînarê me yê lapî nêzîkî Ukrayna ye Kurdistan e Kazaxistan e ku hûn destê xwe davêjine wan dera tevleviya çêdikin. Yani gergînî vir de dest pê bû û vê dawiyê gihîşte astekî wisa êdî hev dest pê kirin tehdîd kirin. Hema gor nêrîna mesela gelek pispor vê dijin ez jî vê re razî dibim. Pişt vê senaryo de Brîtanya sekiniye, Îngilîzm. Rastî jî eger tek me bîra we par 16 Martê, 16 meha Adarê Boris Johnson konseptekî İngiltere nû îlan kir, set belge bû, navê wê çi bû? Global Brîtanya. Yanî vir de eşkere hedefê xwe danîn çi ye? Yek, derkete ortê ku derketina Îngilterê ji Ewropayê Brexit ne tesaduf bû. Îngiltere dawa çi dike? Qey 100 salî re ku hukmê xwe henda kiribû dema du şerê cîhanî de. Îngiltere dixwaze na vê îro rewşa îro de dîsa derê ser sehnê bibe wek global împerya. Wê demê Îngiltere re çi dest dide? Lazim e hêzên mezin berî hev be. Boyê wê jî eger hûn dîqat bikin Amerîka heta niha jî uslûbê xeberdanê wê rîtorîka wê ne zêde tûj e. Tamam rexne dikim îro jî mesela îro beyî şerî re dîsa axaftinê xwe da gurover xeber didin. Em rexne dikin şermezar dikin em ê nizam sanksiyona yanê ya pitirima dane ser Rûsyayê ev tiştekî hate hînkirinê ev uslûbê vanî axaftinê tiştekî şablon e. Hema tiştekî real mesela Joe Biden jî got îro jî tekrar kirin ku em ê silah eskerê xwe leşkerê xwe neşîne Ukrayna. Hema yên lapî zêde eger dîqat bikin bertek dan dijî vî şerî kê yek Brîtanya Johnson zêde û yek jî Erdogan e. Ev her jî mesela do Erdogan du ewî jî Çavuşoğlu jî şermezar kirin îro dîsa tekrar kirin. Eger NATO got keve nav şer şerekî mezin em wek mutefîqê NATO em ê dijî Rûsya şer bikin. Amerîka eşkere got. Niha derdê İngiltere diyar e. İngiltere dixwaze Rûs û Amerîkayê wira berî hev de. Kê re dîsa ders nade? Almanya re. Mesela îro gaz. Gaza ci Nord Stream. Ew boriya ku diçe Almanyayê fiyetê wê hilkişe bû 1500 dolar. Yani 450 bû 1500 ezmana ket. Ekonomiya Almanyayê wê tasfiye be eger rastî jî ev tiştê sanksiyonê dibêjin û Fransa dîsa sa. Ewropayê hevbeş ticareta Ewropayê tevî Rûsyayê heye. Niha tiştekî komîk e dema jin em ê sanksiya danin ecêb pirs pêş da tê. Niha şîrketên Rûsyayê ê mezin 70% wî tevî şîrketên Ewropayê yê Ewropayê ortax in kara xwe da hevkarê hev in. Yani sanksiyon eger dane ser Rûsyayê ev sanksiyon wan jî dikeve. Bo wê jî em dinêrin Almanya jî Fransa jî çimkî Ewropayê esas em binêrin sê dewlet in ew dewletê dinê kukle ne rastî jî dengê wan tune ne. Almanya, Fransa, İngiltere. Yê rastî jî vî tiştî tevlihevî dike kî ye? İngiltere û Tirk in. Tirk çi da firsendê digere? Tirk hîvî ye Rûs wir da bixitime, şerekî giran çêbe bi îzina Amerîkayê ev îslamîstê xwe terorîstê xwe xwezatî em danin Erdogan serokê Daişê ye fermî ew e îdinê gil derew e. Erdoganê van terorîstê xwe bişîne wira bi navê İslamê bi navê alîkariya Tetera yek ev e ya du da hîve çi ye? Gerem Kurd pir dîqat ke rastî jî gerem niha nirxandinê xwe de taybetî xwe mesela rewşa xwe bidin berçav. Tirk dikare zev rehet êrîşê Rojava bike. Berçi zane Rûs, Amerîka, Ukrayna de her cî hev re niha mijûl dibin, pirsgirêk çi biye? Wê yani raya cîhanê wê nek berçav der berçav negire tiştên ku Rojhilata Navîn pêk tên. Wê taybetî Ukrayna de Tirk rehet dikare operasyonê mezin dijî Rojava dest pê bike îro jî ser Kobanê rastî jî hetanî ser Qamişlo jî dikare xwezatî Başûrê Kurdistanê ew malbeteke ku îro wira rûniştiye malbeta xwe temamî ser û piyava firote Tirka malbeta Barzaniya ew jî wî îzin bidin dibe ki hetanî Kerkûkê jî Tirk bên. Rastî jî ev telûke ser Kurda heye. Xwezatî derdê Tirka ev e. Tirk derdî tek tiştek e. Mesela îro boy çi Tirkisa kêleka Amerîkayê NATO yan jî kêleka İngiltere hazir e her tiştî re. Şertekî va. Tirk her tim vana re dije bêlin ez Kurda tasfiye bikim tine bikim hûn çi dixwazin ev bikim. Yani ez ê bime ê ber derê we bekçê ber derê we. Mesela heva. Bo wê jî em Kurd îro gere pir hişyar bi vê nuqtê de dîqat bikin hereketê Tirkiye û paşê jî rastî jî tiştek jî baş heye. Niha Rûsya serxwebûn nas kir, serxwebûna du herêma. Ev dibe çavdayînekî pir baş. Vir şûnde em dikarin ji Rûsya telebekî baş bikin. Çi alî da? Em Rûsya re bêjin temam tu te netewê xwe parast îro ji diparêzî boy netewê xwe şerek dikin. Hema Sûriye de ji netewek jî heye Kurd hene. Îro eynî tiştî eynî tişt rejîma mesela wek Rûs dibêje rejîma Kiyevê ser Rûsya dike eynî tişt Esed û Tirk dikin serê Kurda. Wê demê yani cê manevra cê mesela manevî îzna mesela Rûs nikariba wê zêde şirova wê bike bo ku çi ders bo çi Kurda destek nake. Yani em gere yalê diplomasî de yalê propaganda xwe de yani her tişt rastiya xwe ne propaganda rastiya xwe em gere vir dibêjin yani em Kurd tamam em tamamî dijî şer xwe me Kurda zêdetir dünya de kesek dijî şer tune ye. Em biratiyê wekhevî aşîtiyê dixwazin. Hemam dirûtiya dünya jî şermezar dikin. Cîhan dirû ye. Dema Efrînê de bê serî bê sebeb Tirka îşgal kir heta îro genosid diçe. Ev dewletên Ewropayê NATO qaşo mafên mirovan rêxistinê wana gid dirûtiya wan heta îro deng nakin. Îro Tirk genosidê Efrînê de dike. Hema cîhan bêdeng e. Xwe ê jî ger em vê durûtiya cîhanê jî şermezar kin, tu zanî ne ku em destekê didin şer, na em durûtiyê şermezar bikin gerekî. Pirsa me dawî li vir gel di rewşek çawa de ye, gelê Ukraynayê. Yani ev bandor çawa li ser gel dike û gel berteka gel an jî nerazîbûna gel hemberî vî şerê çi? Kurd û kurmancî çend evoka bêjin? Belê, na gelê Rûsyayê ew ê dest bike debîne. Gelê Rûsyayê 70% bo lê gor lêpirsîna destekê dike vî operasyonê. Gol gelê Ukraynayê, gelê Ukraynayê sê beş e. Beşek me got Rûs in, ku lê dimînin başûr û rojhilat. Beşekî ew Ukraynî ku demeke dirêj bin desthilatdariya Polonyayê de bûn, ewana dijî Rûsan e, ewna jî Lvovê dimînin û beşek jî Karpata dibêjin çiyayê Karpata wira jî Macar dimînin. Yani piraniya ev cihê niha Rûs operasyonê lê dikin, gelê wira piraniya xwe destekê vê dike. Her çiqas jî nîşan neke lê bir dilê xwe de vê desteka vê dike û zû de jî telebê vê tiştê dikirin. Ew jî heye. Belê. Pirsê me ew qas bûn. Em gelek spas dikin. Sax bin hûn her bijîn. Sax bin. Belê temaşevanên xwe bûnê birêz Arîf Ezmanî siyasetmedar li Rûsyayê derbarê geşedanên li Ukraynayê pêş dikevin agahiyên girîng dane. Em geştin dawiya bernama xwe. Em gelek spas dikin.